روجهلاتی فراتê di rewşeke ewar te de derbas dibe. Hetanî roja îro ti proje, ti pîlan ji bo çareserkirineke siyasî ji vê deverê re nehatî diyarkirin. Daxuyaniyên Emerîkiya êk destwerdana wanayî sereke di vê deverê de heye. Hetanî roja îro gelova jî hevin ewana li ser biryarekê nesekinîne û biryareke sereke nesandine ji bo çareserkirineke siyasî. Daxuyaniyên wanayî gidiyar dikin wê qedexekirina balfirên rejîmê biya balfirên çi kesên gid azmanê Sûrî de dilîzin wê derkevin holê. Ew biryara jî nerîna min de biryareke nerast e. Ji ber rojên îro de ti balfir nikarin di azmanê rojhilatî feratê de bifirin bêyî gêrêkirineke Emerîkî li ser hebe. Hetanî îro ewana yanî daxuyaniyên wana ji me re zelalin, helwestên Emerîkiya zelalin, dibêjin hebûn û nebûna me di rojhilatî feratê de ji bo şerê Daişê ne ji bo tiştekî din e. Ev tiştekî Emerîkî pê radibin di rojhilatî feratê de li ser erdê dwarê leşkerî de bî ya heta dwarê siyasî û dîplomasî de bî jî ew armanca wana jê feşarekê li ser rejîmê çêkin, li ser Îraniya çêkin, li ser Rûsa çêkin. Lê tigirêdana wêna bi avakirina keyaneke Kurdî tineyê ya tigirêdana wêna û têkiliyên wênayê siyasî û dîplomasî jî tinene bi berxwedaneke di ber mafê Netewî Kurdî de.